Seyavçkî cedîlo. Hesen serê min gira. Çavê te kirî reho. Kerem. Valla ev ev xweş e rastî. Kevser de nezevcî mala kram. Valla filan şahı. Tabii sat. Ji cara ewilî tu ketî vî dilî Dilê min te vekir nema min rekenî Ji cara ewilî tu ketî vî dilî Dilê min te vekir nema min rekenî Te çi agir kir noşîn te li min geş kir noşîn Xwe ji min dîr kir noşîn Xwe ji min dîr kir noşîn Te çi agir kir noşîn Te li min geş kir noşîn Xwe ji min dîr kir noşîn Xwe ji min dîr kir noşîn. Cara me bû ew car Noşîn ne xuya biyek car Bêrî mam bendewar Kengî vegerim ma Cara me bû ew car Noşîn ne xuya biyek car Rêrî mam bendewar Kengî vegerim ma Te çi agir kir noşîn Te li min geş kir noşîn Xwe ji min dîr kir noşîn Xwe ji min dûr kir noşîn Te çi agir kir noşîn Te li min geş kir noşîn Xwe ji min dîr kir noşîn Xwe ji min dîr kir noşîn. Tirsim nevegere Noşîn jê me bigere Min ji bir bike û here Ez mînim vê derê Tirsim nevegere Noşîn jê me bigere Min ji bir bike û here Ez mînim vê derê Te çi agir kir noşîn Te li min geş kir noşîn Te xwe ji min dûr kir noşîn Xwe ji min dûr kir noşîn Te çi agir kir noşîn Te li min geş kir noşîn Xwe ji min dîr kir noşîn Xwe ji min dûr kir noşîn. Te digot ana giz bên vê derê çi hebe? Te digot te tewqean çi hebe li pêşiya te? He min digot digot ha belkî teştek fîkî li vir bê. Teştek fîkî? Hesabê te kirî reho. Kerem. Valla ev ev xweş e rastî. Hevalê rokin jî. Çawa zanî ez hej porteqal dikim. Ya ne zanim ez got hesim. Ez gelekî hisê va dikim ha azad. Hey ser tawlê tune ye. Vallahi ya. Ti şahidî. Mala te ava. Ez kan Ana wilo tu kêfxweş bû? Rokin Haco kî ye? Rokin Haco kî ye? Kurê Dêrka Hemko ye. Hunerê dikim. Ev ji 15 heta 20 sal e. Yanî malbatî hemû di nav de ye û wilo yanî. Maşallah hûn hemû hunermend in. Serkeftin bi ji we re. Gelek memnûn. Her sax bî. Klîpek neh jî çêkir. Belê. Tu Ez û xwişka xwe bûn rojda. Silav û rêzê min jê re hene. Silavê me jê re hene û pîroz be. Gelek memnûn. Hesên ya Hesûn? Xwedê kêfa te ya Hasan. Kerem bik. Hesên kî? Hesên. Îma em te dît em jî meselen eslê xwe ji Dêrikê ne. Bavê min û eslê xwe ji Dêrikê bes lê ez girkêlekê Xwedê de ma. Erê. Tu jî ji malbatek hunerî ya te? Xwedê Hemû malan e. Malan e. Ez ê tiştekî vê vê gavê ji te bistînim. Kerem bik. Babirî mala ye. Yek min re bû seyîd bû li zirnê me elma zirnê zirnê min re lê da. Min got bi Xwedê ma yekî şêx jî ji das cehnemê bi em nênim do. Ha kerem ke. Kes huneriyê nake rastî. Bes lê yanî hemû dengê wan xweş in, hemû kêfa wan ji muzîkê re tê meselen. Meselen cira min bû, bavê min bû, xwişkê min bûn, birayê min bû. Meselen ez dame pêşî. Roken Haco ya tu dilê dil. Camêrî ya tu dil û canî. Wate daweta çawa yû şahiya lo? Bînim piçekî xerab e ne? Gelek xerab e. Ev mesele ta anîna mesela kesê dixwazin zarokê xwe an malbatê xwe bînin ew çi sekinandina bila bi rastî yanî yani dikarê bijî weda ne baş e. Çi pişta vî karî şikandiye ev grûpê bi erebî dibêjin îsabat yani grûpê çêbûyîn û ev arîkariya vî dike ev pişta vî digir gerek wilo nebê. Wê ev çawa çêbibe ev mesela her hunermendek û wênegerek ji xwe girtî û ev didivî û li vî xerat ku didivî û li vî xerat ku didivî ev wê mialece bibî yan na? Mialece di mejî de ye û mejî wexta ne perwerde kirî bê zehmet e çêbibê. Yanî gerek e her kes li her deverî weke niha bêjî belkî piçkî milet şiyar bê. Ev tişt eyb e. Bereket an xêr di ciwana de ye. Îro mezinî jî nebê biçûkî wî nîne. Lê bila alîkarî ji bo xorta hebê. Derfetê nadin yani fırsetê nadin. Derfet nîne ji binî qet nîne. Şikestin heye. Yanî karin tedê jî bigihênin. Tedê bûn te pişkînin jî ji bo bes dernekeve. Tişta li pey insan derdixin û yanî xira dikin jî. Yanî ku heger ez gelek tişt ser min re bûniye bi nav nakin ewî nikariye werê dawetê û piştî mesela milev hatine gotiye çê nabe vî jî neynin. Yanî dixwaze her nayê jî dixwaze xirabiyê jî bike. De fêm kir yanî ev tişt eyb e. Gerek bine arîkar ji hev re di çi awayî de bê ne tenê hunerê de. Baş e bo pişta hev bigirê. Teyr neqiş. Xwedê bila bila teyr bê. Xwedê eyn teyr derket. Dilên paqij e. Gava hûn dirin daweta. Tişta herî xweş û ken bi wer çêbûyî ew çi ye? Mewqifekî careke li dawetê li dawetê me re çêbû. Ancak ez bêjim ez qurbana çava rê vekim got qurbana zava. Carekî tiştek me çêbû lê ne Hisên ew bûn. Kekê min me xwe hazir kir belê me gund li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê yanî. Em diçin yanî em kame gund Lingê xwe dibêjim şimikê hatime. Xwe dêwe kale lo. Belkî birayê me û bibînî jî vê mesele tê zan. Hedil bedil em ê çi bikin şimikê hatime xwe ji bîr kiriye. Erê. Wala em gundiyê birayê min re ştexlîn go go wala va jî li ser vê subhanallah nêzîkî me bû bêrevek jê stand wilo min da cê min lingî 47 e. Dahatim wilo xelas kir lo. Ez ê çend pirsê kurdî ji te bikim. Em hazir in. Bêje. Tawle çî bi kurdî? Tawle mase ye. Na tirkî ye. Wala bijin mase yanî. Te tawle. Gorî me hes kirî mase ye. Bifikir bel el cem te bimîne ez ê hem cem rûken. Tawle. Na el cem îna min ê ka tu bêje ma tu vê pirsê dikê ka tu zan. Ez bersivê nadim. A. Na. Bêzwana elmê no. Saet çi ye bi kurdî? Demjimêr. Wala bijî. Erê wala ew rast bû. Ew rast bû ne? Yanî min e ew ji xwe bawer bû sed sedî. Heson. Bêje. Xuya pirsa te zehmet e. Pirsa min? Esek nana de ne ji xwe de ye. Cisir çi cisir? Kurdî. Eh. Cisir. Çay. Xwedê. Çikam ser nîne Xwedê. Gerek bijim gereke pir bê an jî koprî ji be. Erê wala rasta. Ane pira bafir cem te ye mat. Erê erê wala rasta. Erê. Zeyr û aqilê min şixulê. Min pirsek di xeleka din jî dikir xorta pê dernexist. Ew semayê guha çi ne? Wallahî cega xwin jî zanî. Û ne melayê Cizîrî zanî. Sema çi? Sema. Dengê guh. Wala. Ne tu nizanî hemen ne walla û ne difikire. Roken. Belê. Em giyana astekî di vî demî de demê em bêjin hêşçêkirî. Zane şekerî çi ye? Çi? Ew çi ye? Zeka stinai. Çi bandora vê li hunerê heye? Xwedê bandora wê li hunerê yanî strangotinê. E, ji niha û demê pêş re. Xwedê wê gelekî hebe. Yanî gorî niha ez dibînim ev yanî kesê ku muzîkê çêdike stûdyo te dît çiqas zehmetiyê dikişênê tu peywa digerê heta tu xelas dikî niha cihê de çêdikin û bi rengekî gelek xweş jî. Xwe dibînim dawetê xwe ditirsim. Ji karibin strana jî bêjim mişkile ye. Ma yê wê dawet jî bibin di vê riyê re? Na ez bawer nakim. Lê. Ew life, ew tam û germbûnê nebê. Ji ber wê yekê ez gelek zehmet dibînim. Tam straneke tu bêjî baş tu çê bikî belkî. Lê di karê daweta de na. Zehmet e. Tu dibînin û dawetê me wê biçûk bibin û bibe DJ. Yanî bawer nakim tiştekî dî weke korona werê heta yanî korona jî hat û va dawet tu dibînî çawa ne. Erê rast. Dawetê me piçûk nabin pêşkevin em serfiraz in. Tu piştî deh sala xwe li ku dibînî? Piştî deh salê dî ez bi hêvî me inşallah. Ez ê li qonaxek deverek baş bim inşallah. Wilo yanî ez nikarim bêjim te ka ez ê li ku dê bim ev tiştek gelek zehmet e bes inşallah em ê li welatê xwe bin. Eger tiştek hebê û tiştek pêşerojek baş hebê hêvî me ji Xwedayê vanî li welatê me bê. Jiyana xwe nî normal de tu çi dike? Gelek baz didim. Baz dide. Herî zehmet e jiyan. Ez şîrek rênî muzîkê tiştek nîne. Malê de tu çi dikî li malê mesela? Çi dikim ne zehmet e ha. Tu firaxa ço? Yani belkî ya. Xwedê yanî wek min gotî te muzîkê wek dî li malê. Ti karî dêz nakim wala. Tu alîkar bi zarwa re? Me ji vî welatî de mecbûr. Mecbûr ne. Bila kes xwe nekê alîkê vatê. Xeleka çûyî de wilo tiştek bê hemdî çêbû wilo wilo tehedîk çêbû navbera mûnê ji doh de. Okey. Îca geleka dît kêfa wa jêr hat. Ew ne di plana min jî de bû rastî. Ne di plana min de bû. Ez ê war bikim wê wê tehediyê. Karê de. Çênab ne tu bêjî e û ne bêjî na heta serê xwe jî çênab tu wilo biherikîne. Ne a û ne na û ne serê xwe. Bes bes biştexil. Normal biştexil. Em xwe hişk bikin. Na na cewaba xwe normal bid lo bersiva xwe bid normal. Bes em wilo wilo nekin. Yani no mesela tey mero can nabê em mero wilo dike mesela no jî mero wilo dike mesela. Tu hazir e? Hesên serê min gire. Çimkî? Serê min gire ez wilo nekim. Min xwe bi cerbên. Em her nêva. Ez cem rokan dest pê bikim. Tu xwe ker ke. Bila bavo. Hazir e? Amade me. Ev çend salê te di hunerê de yê? Sal jê re tiştekî bêjim te vê tarîxê de nîne. Gelek. Ji hezar sisya çarad meselen. Xwedê belkî pênca wilo yanî me. Yani deh sal heye. Newroza wa dest pê kir. Deh sal heye. Na zêdeyî deh sal heye. Te got zêdeyî deh sal. Çû? Çû Hesên. Hesên ez bawer im tê ser keve ne Hesên? Hesên emrê te çiqas heye? 29. 29. Tu zewicî yî? Eh. Kevse de nezewcî mala qram. Dawetê herî xweş ê kê de ne? Tê ma û vî miletî berdê hev. Halo. Çi vena te? Tê cilê xwe bêtir ji ku dikire? Cihekî bêjim te ji vê dê nîne. Cihekî taybet nîne. Kî dê xweşik me ez dikirim. Ha derekî mihede tune yî? Tune ye. Ha ê baş e. Strana te û xwişka Rojda te li kê de çêkir? Rojavayê Kurdistanê. Li Rojava li Qamişlo bi xwe? Hala filan şov. Hesên sor bû Hesên. Ez bê em dijin yan a yan no. No a. Ve û nebe yanî ne? A û no û serê xwe nehejê. Tu pira min dizewicî? Tu mizewicî ne? Tu bijî yes. Nabe ez mizewicî. Tu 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 bi Almanî diştexile? Baş. Lê ez diştexilim. Ez diştexilim. Tu bi Almanî xweş diştexile. Ez diştexilim. Tamam. Ew li Qamişlo ya li Dêrikê wa ew neqriya danûka hebû ew çî bi Almanî? Of of. Berûşa mezin. Ho.